Allah'ın bizim için yarattığı nimetlerden biraz bahseder misin? Rehma Xwedê Teala ser me pir zêde ye. Beriya her tiştî Xwedê Teala me tinebûnê çêkiriye. Zikê diya me de dilope av bûne. Em qet tişte nînin, me qet tişte jî nizanû. Neh meha zikê diya me de wî ciyê teng de şekil sûret da me. Em paşê jî derxistine ser rûyê erdê. Ser rûyê erdê jî çiqa temet heye ew nana jî bin amadeyê bin destê me ne. Çiqa meyve, çiqa sebzî heye gi îkramê me kiriye. Heywan jî dîsa asa bin emrê me de ne. Em goştê wana dixwin, şîrê wana vedixwin. Weka temet daye me beramberê wê çi me dixwaze? Bi tenê em qedrê Xwedê Teala bigirin, em şikra xwe Xwedê Teala bînin. Em nankoriyê nekin. Xwedê Teala nankoriyê yekî ji nankor re hez nake. Nankorî exlaqekî pir kotî ye. Li belê mumin haj aciziyê xwe, belengaziyê xwe, bêçareya xwe heye ji bona wê ya her demê xwe spartê Xwedê dike, her demê şikra xwe Xwedê dike, nankoriyê nake. Xwedayê xwe razî ye, mumin beriya her tiştî Xwedayê xwe razî ye. Bi dizane kî piştê mirina xwe yê dekeve huzûra Xwedayê xwe, yê hesab bide Xwedayê xwe. Ji bona wê ya tu cara nankoriyê nake. Vijdana wî ya rêke ça bide pêşiya wê ya ji wê rê diçe, wê rê ti cara şaş nabe. Mumin vijdana xwe, hişê xwe, ew rehma Xwedê daye dilê wê, wê ya dixewitîne, ji anegorê wî ya hereket dike. Mumin înşallah Riya Xwedê bigire, xwe spartê Xwedê bike, Xwedê ji wana cineta xwe şa bike. Quranê de Xwedê Teala aha kerem dike. Şerê şîtîn xwe spartê Xwedê dikim, bi mizginiyê bide mumina, bi rastî fezleke, îkrameke zehf mezin hêviya wana ye. Înşallah.